Okay, so thanks everybody for your insightful questions. I know many of you have driven many miles, many kilometers over some of the worst roads in the world. Some of you from dangerous places. Gelek rojnamavan ji deverên dûr û bi xetir hatine. Ez gelek ji wan naz dikim. Hûn rojnamavan nasnameya yekê ya dîrokê dinivîsînin. Karê hûn dikin mezin e. Lewra we bala cîhanê tevdî kişandiye ser vê deverê û serhesedê. Gelek pêkhateyên herêmê li dijî Daişê şerkirin. Ez jî leşkerekim. Di nav hêza Amerîkayê de li Almanyayê ji dayîk bûme, li Kuryayê û Penamayê mezin bûme. Yek car min bawer nedikir got ez ê bibim nûnerê heftê û heft welatan ser asta cîhanê û şerê rêxistinekê herî mezin a terorê weke Daişê bikim. Her wiha nûnertiya min ji koalîsyonê re weke berdevk asta min ya kar û erk bilind dikir. Koalîsyona got nûnertiya dewleta got ez lê çêbûme Almanyaya. Her wisa we dewleta got min nasnameya wê wergirtiye Amerîkaya. Her wiha Kurya û Penamayê. Ev jî ji min re rûmeteke mezin e. Her wiha pêşwaziya we ji min re ne hindik bû. Dana şûşeka avê ji destê hevalê min Mustafa Balî ji min re bi gelekî ye. Dibe got hûn vê yekê bibînin ji encamên rêkeftinên leşkerî ye. Ev kongrê rojnamavanî ji bo min yê Dawi ye li Sûriyê. Kolonel Wal ji Teksasê wê dewsa min bigire. Ez ê hêzê bidim wî da got were Sûriyê di demeke nêzik de. Dema got ez ji vê derê herim wê xanim Gabî ya zîrek û kurdînin kara ragihandinê a koalîsyonê wê bi min re vegere Teksas. Wê jî biriya hevjîn û kurê xwe kiriye. Min soz dayê got demekê bêhinvedanê bidim wê jî. Li Bexdê û Kuwêtê tîmeke min a guncaw heye. Karê sosyal medyayê û derhêrtiya vîdyo dikin. Ji xwe we ew nedîtin. Ne ji wan ba ez ê niha nel vê derê bama. û nêzî serkeftinê jî nedibûn. I want to give my deepest appreciation to you. Ez hestên xwe yê bê minnet ji wan re radigihînim. Hûn weka xuşk û birayên min in. Me bi hev re şerê Daişê kir. And sorry if I'm getting a little emotional. This is our first press conference was right after Peace Spring. And I know how difficult that is for you guys. I know how your families... Biborin, kêliyên wisa tije hestin. Wek hûn dizanin, dibin van cilan de mirovek heye. Em mirovin. Em ê bi hemû karîna xwe kar bikin ji bo alîkariya xelkên vê deverê. Ev ne tenê girêdayî kesayeta min e. Hemû endamên ji heftê û heft wa dewletên koalîsyonê divê xwedî li vê erkî derkevin. Dixwazim ji we re bêjim li xwe û li malbatên xwe xwedî derkevin. Ne westin ticarî. Ez spasiya we dikim. So I thank you for your time. Zor spas. Gelek spas. Shukran jazilan. Ma salama. Goodbye.